Pirek eşxas hene di nav miletî me de û li her derê bi şelel ketine. Fe em hûr dixwazin zanibin şelel çi ye, çû tê. Fe mijwara şeş heft nuqte, şeş nuqte em hazir kirin, em dixwazin bi hev re bixwînin, fehm kin. Xêr însan bi şelel dikeve û nirînê Xwedê li ser çi ye, xêr Xwedê vane şîfa nake, yanî Wîn zanin û Xwedê em çê kirin, em xiliq kirin, em bi vê dinê xistin fe Xwedê konê ekîd şîfa bike. Fe em kê tibîyen, ilmîyen sekin û dî roj em ê nirînê Xwedê jî sekin. Fe şeş nuqte ne, em ê niha bi hev re bixwînin sekin. Tê sifteh dest lingê digênde, îze ling bi şerel ketî fe nikonê bilivîne ku qudra jem gênde tune ye, dest lingê û lingî xwe bilivîne em bên îze ling bi şerel ketî fe nikonê lingî xwe bilivîne yo destî gênde we bî destî xwe nikonê bilivîne ne û xusûsî ne we dike na bes nû qudra jem gênde na mo xêr e bîkûn celta lê ketî celta jî çû lê dikeve daxê esab Daxet warê ser levdi kom bibin û daxet warê ser wek çûan bibin yek de rê êsin, nedî êsin tedrîb dibe yo guhê dilîzê, tûpê dilîzê û lingê gêndî jî şikî ne şikên û ana venûs derbî fe timargî li hev digerin der fe toxtor dibe pê lê mene lê zûr meke li enû zanê tu tim wana lê zûr bike daxet mekin çêbê wekî caltoyê lê keve û paşê şelelî bê. Hano kî ye? Fe heva nexta sifteh bî min got ji we re wadih bikim manê nika ê din hûn zanibin. Esbab jî hene. Daxe em bibên tu makînê dajû der û hadisek te re çêbî ya jî tu ket xwar vê re dibên çi? Îsabet el hebl el şewkî. Hebl el şewkî eva Bankeke bi mêjî te ve girêdayî ye û hana dadikevit piştê te re. Hew vê re dibin el hebl el şewkî. Erê bikun hawa ew bibe bes we doxê calto tê mero û şelal jî çê dibe. Ew jî heye calta ew nezî fîl dîmax vê re dibin ez sektê dîmaxî ye. Di mêjî mero de jî vê re dibin nezîf çê dibe û wanokî calto tê. Amrat esabiyê hene timî bi esab va girêdayî hev tişta calta tim bi esab va girêdayî heta paşê toliyê dibê şelel. İltihabat ew ewram tadaxut al ashab wekî mubarek tî doxeyek tûpê dilîze lingê wî em bên venûs der diwerimê ne bes inu ling er destî te yo ey tiştekî din Te dît ino werimî der dike qîmetê zanibê dike bûzê dînê ser manê esab vehesin heta ji wê xerabtir nebe û nebe celto û şelelî nebe. Enwa jî hene şelel nisfî heye yusîb caniben wahidan min el cism.